Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, bînerê têja silav li hewe bin, ev deme û hemî demê tewe bi xêr û xweşî bin. Di xeleka borî de bi kurtî me behsê wan binaxeya kir yê di Seydayê Bedîuzeman menhecê xwe û rêbaza xwe di perwerdekirin û çaksaziyê de li ser ava kirî. Di xeleka evroke de bi anahiya Xwedê em dê behsê rêbazê di baweriyê keyn bi dîtina Bedîuzeman Seîdê Nûrsî. Yanî menhecê îsbat û bi cih înana heqaîqê di baweriyê kanê Seydayê çawa berê xwe da van menhecê tenê û ewî çi menhec bi xwe hilbijardibû di kitêbê xwe de û di jiyana xwe de ku rastiyê di baweriyê pê bo xelkî îsbat biket û nîşa wan bidetin. Qedera Bedîuzemanî ew bû, ew li demekê wisa bêtin pêla bêdîniyê û ya hêrişê îlhadê li cîhana me tê de gelek dijwar bibin, ew hat û karê serekî kire ew rizgarkirina baweriyê û berevaniya ji dînî beramber hêrişê bêdîniyê. Û tiştê karê wî bi zehmettir lê kirî eve bû, li ser zemanê Seyda Bedîuzeman Cumhuriyet hat avakirin û evê cumhuriyeta hinê ewa xwe dana cumhuriyeteka nî ya pêşkeftî bi hemî hêza xwe piştevanî li îlhadê dikir û belavkirina bêdîniyê heta ewan hinde peymangeh, me'hed û medrese çêkiribûn, karê wan eve bû îlhadê belav bikin di nav xelkî de. Seydayê Bedîuzeman çawa û bi çi menhec beramber evê çenda hinê rawestiya û ew serkeftin bi dest xwe ve îna ya ku em hemî pêt agehdar în. Ji bo rizgarkirina baweriyê ji hêrişê di bêbawera, wekî me gotî, armanca mezin a Bedîuzemanî ew bû ew çi biketin xemeka mezin şinîkirina vekolînê di eqîdeya îslamî bixwit. Yanî bîr û bawerê di eqîde ku beramber îlhadê û bêdîniyê rawestin, em evan vekolînê tenê nî bikeyn û bi rengekê pêşkeftî û yê hevçax bo xelkî pêşkêş bikeyn, Seydayî eve kiribû êkiş armancê xwe. Li berahiyê divê ji bîr nekeyn ku Seydayê Nûrsî bi hukmê wê jîngehê ya ew tê de hatiye perwerdekirin û tê de mezin bûye û feqiyatiya xwe lê kirî ku Kurdistan bû. Ew heta sîh saliyê jî ji Kurdistanê dernekeftibû û li medresê di Kurdistanê yê teqlîdî em bêjîn yan yê klasîkî ewî perwerdeya xwe wergirtibû. Yekê ji wan zanîna yê ku li medresê di Kurdistanê hatine xwendin serdemê Bedîuzemanî jî û berî hingî jî û belkî piştî hingî jî eve bûye, xwendina ilmê eqîdê bû. Ilmê eqîdê yek ji wan ilma bû, yek ji wan 12 ilma bû yê melayê Kurd dixwend. Belê eve li ser rêbaza ehlê kelamî ji eş'erî û maturîdiya ev menhece yan li ser vî menhecî ev ilme dihate xwendin. Lew Seyda bi menhecê wan yê agehdar û zana bû û çunkî gelekî ji Seydayê Bedîuzemanî ji şêxê terîqet û ehlê tesewufê bûn ew bi menhecê wan jî di binecihkirina rastiyê di baweriyê de yê zana bû û ji ber ku di kitêbê di rêzê de felsefe jî dihate xwendin li medresê di Kurdistanê, Seyda bi menhecê feylesofa jî yê şaraza bû. Ji vê çendê bo me diyar dibitin ku sê menhec hebûyne, Seydayê pê agehdar bû û belkî wî feqiyatiya xwe jî li ser wan kiribû. Menhecê ehlê tesewufê binecihkirina rastiyê di baweriyê de û menhecê ehlê kelamî û menhecê feylesofa. Demê Seydayê Bedîuzeman armanca xwe kiriye rizgarkirina baweriyê bi taybetî li qonaxa Seîdê Nî. Ewî viya rêbazeka eqaîdî bo peyamê ronahiyê, Resaîl-i Nûr, piştî wî nivîsîn viya menhecekî, rêbazekê bidanitin. Wî ev her menhecê te evê heyn hemî berçav kirin û li dîv çû vekolîn li dor kir heta ku gehiştiye encamekî ew jî eve ye pêtiviye em li vî zemanê xwe yê nî da ku beramber bêdîniyê rawestiyên pêtiviye em li dîv menhecê Quranê, rêbaza Quranê biçîn bo binecihkirina rastiyê di baweriyê. Vê cav menhece çi bû û helwîstê Seydayî ji van menhecê dîtirê çi bû? Yê di ku me nikhe îşaret pê day, eger xwe di hez ket di vê xelekê û çend xelekê di bê dijî de em dê çendekê berfirehî behs jê keyn. Carê em behsê wan rêbaza bikeyn yê binecihkirina rastiyê di baweriyê yê di heyn li ser zemanê Bedîuzemanî û helwîstê wî jî ji van menhecê tenê kanê çi bû. Ji ber ku Seydayê Mela Seîd xudan menhecekê pêkhatî bû û ew êk ji daxwazkerêt. çaksaziyê bû. Di hemî layê di jiyanê de ew li wê bawerê bû ku eqîde binaxe ye bo avakirina her çaksaziyeka hebit di civakê de. Û heta civakê eqîdeyeka durist nebitin, qet ew neşên çaksaziyê çi layê di jiyana xwe de peyda ken, lew Seydayê herdem digot, Gazî û daxwaza me bawerî ye, îman e. Û karê me xizmeta baweriyê ye. Her bo vê çendê ewî peyamêt ronahiyê, Resaîl-i Nûr, nivîsîn û li ser hevalêt xwe belav kirin. Di kitêbeka xwe de ku dibêjinê Methnewîya Nûrî, Seyda behsê wan menheca diket ewê li ser zemanê wî heyîn, menhecêt eqaîdî. Çi dibêjitin? Dibêjitin bo gehiştina erşê kemalata ku niyasîna Xwedê ye, armanca serek ku ev e armanca serekî ya her kesekî ye, mirova ti dîroka xwe de çar rêk yê bi xwe danayîn û yê lêçûyîn. Ew jî ev ne, ya yekê menhecê sofîya yê avakirî li ser paqijkirina nefsê û silûkî. Menhecê zanayê kelamî yê avakirî li ser hudûth û îmkanê. Rêka feylesofa ya şubhe û guman û wehm têkelbûyî û ya çarê û ya baştir şemiya wekî Seyda dibêjitin rêbaza Quranê ye, çunkî ew rêkeka rêbazeka rast e û ya şamil e û hemî kesa vedigiritin û belkî ew kurtirîn jî rêk e, kurtirîn rêk ew e mirovî digehînte Xwedê û mirova hemiya di nav xwe de kom diketin. Seyda di gelek ciha de ji kitêbê dixwe behsê menhecê dirist yê binecihkirina rastiyê di eqîdê diketin ku ew dibêjitê menhecê Quranê belê berî em behsê menhecê wî bikeyin ew menhecê wî gotî menhecê Quranê ye me divêtin helwîstê Seyda yan dîtina wî bo van her sê çar boçonê dîtirê jî aşkera keyin û li destpêkê berê xwe bideyne Dîtina Seydayî bo menhecê ehlê tesewufê di binecihkirina baweriya de. Divêt em ji bîr nekeyn ku Seydayê Bedîuzeman ji ber wî dem û ew cihê ew lê jiyay gelek yê nêzîk bû ji cîhana tesewufê û wî agehdariyeka baş bi adabêt terîqetê jî hebû, terîqeta Neqişbendî û terîqeta Qadiriya jî, çunkî ew demê li bêjin Hîzanê dixwend nik şêxêt Seydayê xwe yê Erwasî û demê ew çûye Norşînê jî xwendî, ew yê nêzîk bû ji şêxê terîqeta Neqişbendî û demê çûye Tilo û Sêrtê û Şêrwanê ew yê nêzîk bû ji şêxê terîqeta Qadirî jî. Lewa ya xerîb nîne evan her du terîqeta kar lê kir bitin û ev karê hinê em bibînîn tesîra wan li ser wî Di jiyana wî jî de û di gelek hizr û bîrêt wî jî de. Belê piştî Seyda di ilmî de pêş ketî û ewî kar bo rizgarkirina baweriyê kirî dijî hêrişêt îlhadê, Bedîuzeman gehişte wê bawerê ku hindîke tesewufe di binyad de rêbazeke armanca wê gehiştina rastiyêt Quranê û sunnetê ye, belê menhecê wan Li ser vê çendê tirawistitin ku ew bi rêka safîkirina dilî û mijîlkirina xelkî bi zikrî û fikirê ve û ew wekî bijîn rêbaza wan jî ev ye ew îtîmadê didene ser keşfê û zewqê. Gel vî helwîstê îcabî yê ku Seyday ji tesewufê hey û kar yani tesîr jî lê kirî, Seyday çar rexne em bila bêjîn yan çar têbînî Li ser rêbaza tesewufê hebûn bo binecihkirina rastiyê di baweriyê, li domahiya xeleka vê carê em dê bi kurtî îşaretê deyne evan her çar têbîniyê tenê. Ya yekê Seyda dibêjitin ew rêka ehlê tesewufê hilbijartî rêkeka bi zehmet û teng û dirêj û tijî tirs e û ew rêkeke ew rêka ev saloxete tê de hebin ew dê rêkeka xeter bitin û dîrnîne hinde cara berê mirovî ji rêkê la bidet û mirov ber bi înhîrafê jî ve biçitin, şilayekê dî ve rêka tesewufê rêkeke ne hemî kes şên lê biçin yanî ew rêkeka giştî nîne belkî rêkeka taybet e hindek mirov tenê xelk dişên lê biçin. Ya dîtirê digel bihayê mezin yê serbora sofiya Belê ewan pal da ser zewqê û keşfê et diyarkirina rastiya de û Seyda dibêje zemanê me yê vê gavê ku zemanekê madî ye û roşenbîriya an bêjin şaristaniya ya Ewropî ya belav bûyî xelkê vê gavê neşên îstîfadeyî bi xwe ji menhecê keşfê û zewqî wergirin lewa me pêtivî bi menhecekê dîtirê heye ji ber vê çendê Seydeyê daîmen digotî zemanê me yê vê gavê ne zemanê tesewufê û yê terîqeta ye. Ya dîtirê hindek menhecê tesewufê yê tevçax bi hêceta ku hindê berê mirovî bidene Xwedê. Seyda dibêjitin ewan mirov dibirin û careka dî ne dizivirandine dinyayê. Her çende şêxit mezin yê tesewufê berê wekî Seyda dibêjitin demê diketine xelwê piştî ji xelwa xwe derdiketin careka dî bi rengekî îcabî dizivirine vê dinyaya he û nuqta çarê û domahiyê Seyda gelek rexnê li wan kesa jî digiritin evê tizra wehdetul wucûd El Nikey, Çunke ew dibêjitin evê te dinyayê hemiyê dikene xeyal li ber mirovî, her çende belkî ew di xweşiyeka nefsiya mezin jî de bijîn, belê ev hizra hinê kêr jiyana me ya evroke nayêtin. Beramber terîqa tesewufê ku terîqeteka taybet e û ya tijî zehmet û westiyan e, Seydayî rêkeka dî tirê hebû, menhecekê dî ku dibêjite menhecê Quranê, evî menhecê hinê Xwedê hez ketin, Di qeleka bê dam dê behs jê keyn piştî ku em behsê menhecê ehlê kelamê û ehlê tesewufê jî dikeyn. Heta careka dî em digehîne yek bimînin li jêr çavdêriya Xwedaya mezin.